Deme baş bît bînerên Ajansa Xanê cejna Mesîhiyan li hemî xîşk û birayên Mesîhî pîroz bîtin. Evro em li gundê Sêce amadey ne, ev gunde berniyasa bi gundê Mesîhiyan. Em bizanîn çi amadekarî bo vê cejnê têne kirin, ew çawa cejnên xwe diborînin. Di gel me de bîner bin. Serê salê ew eyd ew serê salê nema çar rojê pênc rojê dî dê serê salê ew ji kemê em paça me çêkin bo serê salê lazim çêkin ew hem. Û em tehdîr kin bo eydê me paça çêkir me kulêça çêkir elhemdulillah şükür. Me eva eva ki dibêjin bab û bapî re hosa ye. Eşqa me eşqa tîmetê eve ye. Lazim paça vê eydê eydê lazim em paça çêkin. Ewî nekit paça ew roj ne eyd e. Bes evê teziye dîrî te heye wekî tê mirîna li malê tiştekê na çê nakin. Evro eyda me ye, cejna me ye yê Îsa ji dayik bûnê 25 î 12 ya. Rojekî merûf e. Şevê dî em çûne me nivêja xwe kir li dêrê. Saet 9 me dest pê kir heta saet 11 şevê. Piştî hingê em têne malê dixwe. Êce mirovê tê ê ku dikom bên, yê birayê tu yû, pismamê tu yû, xwişkê tu yû, bîkê tu yû, kiçê tu yû û keyfa xwe dikin heta saet 2 yî 3 yî şevê mûçî bî zirofê tu wan. Seherê em rabin em tên alem qesta me dikêt. Birayê me yê Misliman têne eydêt me, birayê me yê Êzdî têne eydêt me. Li vêre elhemdulillah Em hemî birayê têkin çi tefrîqa def me nîne, pêkve jiyan def me mewcûd e. Birayê me yê Misliman, birayê me yê Êzdî, birayê me yê Ereb. Çi yê bête eyda me dilxweşî bi kêfxweşî em hazirin bi wan û em hemî birayê têkin çi tefrîqa def me nîne. Eyda me marûf e em paça çê dikin. Paçê me yanî wek wek gotî yanî Tiştek esasî ye bo eydê. Û ka dene û kulêçin û şerbetin û ka çi tiştî heyî mirov qedim bike bo wê rojê û roja xêr û bêr. Semar em tên eydê wan çine sorka gundekê dijî nêzîkî Sêmêlê em eydê wan pîroz dikin. Çima eyda sorka jî ha xwedê hezkê dij verê dar rabim çime verê. Ne kurd ne ereb ne falan ferq nîne li def me. Ew çine eydê me em çine eydê wan hema müstemir. Ew jî sera me darin belê bira. Meşhûr e paça Eyd el Mesîh. Verê heta bijîn paça. Xwedî em hinde cara dimînin hinde cara namînin ba dî wextî ye. Eyda hêkaya heye, eyda kada heye, eyda çiklêta tu xwe zanî. Hîn ser marûf e. Eyda Mesîh paça marûf e.